Di sala borî de raperîna vegera derbiderên Efrîna Rojavayê Kurdistanê bo ser zêdên xwe dest pê kir û heta nêzîkî dawiya salê berdewam bû û bi sedan malbatên Kurdên Efrînên derbider karîn vegerine ser zêdên xwe. Di cejna Qurbanê ya sala 2021 an de xelkê Efrînê resen ku PYD ew bi neçarî di kampên Şehbayê de niştecê kirine, dest bi raperîna vegerê bo ser zêdên xwe li Efrînê kirin. Pêla vegerê di gelek astengiyan re derbas bû, ji ber çekdarên PYD derdora kampên derbiderên Efrînê bi bomban çandine û rê nadine xelkê Efrînê vegerine ser zêdên xwe. Hemahengî navbera PYD û rejêma Esed de bi temamî hate kirin ta ku rê li pêşiya vegera xelkê Efrînê were daxistin. Ebdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye bi hûrgulî li ser hemahengiya navbera rejêma Esed û PYD de hatî kirin bo ARKê gotibû ku her du alî derbideran desteser dikin. Lê vê dawiyê zanê gelek zehmetî ji wan re çêbûn. Ji ber ku PYD û rejîma Sûrî me digot yanê bila merhela yekê qonaxa yekê ji Şehbayê û deverê Heleb vegerin Efrîn. Belê. Lê wana çi kir? Rejîma Sûrî û PYD zêdetir dorpêç kirin. Yanê kampayê Şehba ew leşkergehê Şehbayê zêdetir dorpêç kirin û bi tundî zêdetir lê miqayît in. Bes kesêd ê vê re pere hene, mixabin yanî kesêd vê re pere hene ew derbas dibin. Kesêd vê re pere tune ne ew vedigerînin zîndanê mezin, zîndanê Şehbayê ew Helebê li wê derê jî yanî tê dadgehkirin hewna. Yanî gî pere ye. Tevî ku berpirsyarên PYD tometên dûr ji rastiyê arasteyî malbatên derbider yên ku vedigeriyane ser zêdên xwe kirin, lê pêla vegerê berdewam kir û hin malbat hebûn ji kampên Şehbayê heta Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi piyade vegerihan. Herwiha ew derbiderên ku biryar dan vegerine ser zêdên xwe rastî desteserkirin, eşkencedan û ferzkirina pereyan hatin, hemû jî di rêyên qaçax ve vegeriyane ser zêdên xwe. Li gorî şopandina dezgeha Arkê û rûmalkirina raperîna vegera derbiderên Efrînê bo ser zêdên xwe, jimareya derbiderên ku vegeriyane ser zêdên xwe di sala 2021 an de gihişte 1200 malbatî. Bêhtira wan malbatên ku vegeriyane ser zêdên xwe zeviyên xwe yên çandiniyê û darên zeytûnan û milkên xwe vegerandin û gelek ji wan jî rastî astengiyan ji aliyê grûpên çekdar ve hatin. Pêla vegera derbideran bo ser zêdên xwe ji cejna Qurbanê di meha Tîrmehê de dest pê kir û heta nêzîkî destpêkirina werzê sermayê berdewam kir. Lê û ji ber astengî û zehmetiyan pêla vegerê kêm bû.